Xwedê ê mezin û Tawsî Melek, xwişk û birayên ezîz gelî Êzidiyan û bi xêr hatin li vî cihê pîroz Lalişa Nûranî. Piştî mirina Mîr Tehsîn çendîn kombûn hatine kirin li gel mala Mîra û li gel rewşenbîrên Êzidiya û elhemdulillah îro em gehiştîne vê tifaqê. Ev 5 sal in temam bûn bo hatina DAIŞ ew firmana tund li ser miletê me Êzîdxanê. Em baş zanîn rewşa we îro çawa ye. Bes meşik wekû mala mîra li gor quweta xwe texsîr nekiriye wekû dîdara çendîn mesûlêt çendîn mesûlêt dewletêt ecnebî yêt Ewropî û Amerîka û hemû berpirsêt mesûlêt dewleta me wê dîtîn û me behsa rewşa Êzîdiya wa kirî û ji aliyê dî ve me çendî qariya em musaeda malî ji sindoqa Mîr Tehsîn bi we bikeyn. Bi ewneta Xwedê mezin ez îro paş dê di xizmeta miletê xwe de bim. Wekî wekû berî niho me tekîd kirî ku em dê mecliseke Êzîdî ya bilind çêkeyn û nisba şingariya 60% dê têkeyne tê de. Û dê meclisa ruhanî dê berfira keyn ku xelkê me yê şingarê û rîcal dîn bêne tê de. Ev hemû qeweta xwe dê kar keyn li gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexdayê bo çareserkirina wed'ê Şingarê ku ev awarên me bizivirne cê xwe. Dê elaqatêt xwe xweş keyn li gel hemû pêkhatêt Kurdistanê û Iraqê wekû birayêt bisilman û mesîhî û sabîe û kakaî û feylîya. Û hemû reîs eşaîrê Kurdistanê. Em sopasiya wan keyn û bixêrhatina wan keyn yê îro hatiye Lalişê û em em dibêjîn her heçiyê nehatîşik ew ji birayê me ya û miletê me ya û em dê li gel wan rûnên û dê metalîbêt wan çî ne em dê cîbicînîn. Wekû mezinên me yê Çingarê ser çava, çî wextê bêne nik me ser çava. Sopas bo cenabê Serok Mesûd Barzanî û kak Nêçîrvan Barzanî û kak Mesrûr û hemû layenê siyasî yê Kurdistanê ku harîkarî harîkarî kirî ev kêşa mîriyatiyê çareser bin. Sopas bo çekdar û pêşmerge û yê dîfa ji axa çiyayê Şingarî kirî. Sopas bo hemû xelkê Kurdistanê ji Zaxoyê heta Silêmaniyê ku dergehê xwe vekirîn bo xelkê Şingarê di wan zirûfê bi zehmet de. Dua dikeyn ji Rebbil Alemîn tu heftî û du mileta bisitrînî û piştî giş Êzidiya bisitrînî û bi xatirî wan.